Belê guhdar û şopînerên Dirbêsî FM her dem û demê we xweş be silav ji bo we. Bernama huner ê hîro mêvanekî hêja delal ji gundê Edamiya mêvanê min ê bi rastî em ez bi hêvî min ku şev bi hêrkeke xweş û geş em bi hev re derbas bikin. Belê guhdarê me berî em dest bi bernama xwe bikin berî em mêvanê xwe bi we bidin naskirin zê hejmara xwe ji we re diyar bikim ji bo Hûn bixwazin tevlî me bibin, hûn bixwazin dengê xwe bigihînin me, hûn bixwazin hestê xwe bigihînin me. Di riya telefona erdî ri 715 133 ya xelewî 0937 830 456. Belê guhdarê me hûn dikarin di riya rûpela me yî Facebookê ri jî me bişopînin, di riya rûpela YouTubeê ri jî hûn dikarin nameyê xwe di riya WhatsAppê re jî ji me re bi rê bikin. Belê guhdarê me hîro mêvanê min mêvanekî hêja delal e. Helbestvanekî bi rastî gelekî hêja ye. Mêvanê min hîro Tirkî Brahîm Remo ji gundê Edamiya mêvanê min e. Bavê Mîdya tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be, gelekî spas. Ez pir kêfxweş im ku îro we me dawe kir û zaten radyo radya gelê, radya me gişayî. Spasiya te dikim. Spas xweş Bavê Mîdya bi rastî em jî kêfxweş in hîro li stîdya Dirbêsî FM te hazir em ti dengê xwe bigihîne welatê û gelê Kurd bi rastî ez gelkî kêfxweş im. Bavê wela Bavê Mîdya em dixwazin di destpêkê de em te nas bikin yanî Tirk Îbrahîm Remo kî li bajarê Dirbêsiyê? Ez ji gundê Edamiyê me, dikeve başûrê Dirbêsiyê ser riya Hisiça, 20 kîlometr. Nav Tirkî Îbrahîm Remoyê, bavê Mîdya û Lotê hatî naskirin. 1967 ez li nefsa gund hatim dayik bûnê. Tu li gund ji dayik bûyî? Li gund dayik bûm. Temen kij bî înşallah. Ez kêfxweş im ku ez bêm ez ji gundî me yanî. Ji ber ku gund xweş in. Jiyana gundan bi rastî gelekî xweş e bavê Mîdya. Xwezaya wê pir e. Li bajara bi rastî toz û ecac û. Ê gund dikare bê tişkî xwezayî yanî paqijbûn, rehetî. Zaten Nav gundê bes gund nema nav gundê berê her tişt lê heye yanî ji derga wek bê telefon, kehrebe, çûn û hatin, dikan lê vebûne yanî êdin û ew nêzîkî beled in. Belê. Bavê Mîdya em dixwazin helbestekê ji te guhdar bikin. Tê çi helbestê destpêkê guhdarî me bike? Kekê hêja ji ber ku Em îro li Rojavayê Kurdistan rêberîk heye. Belê. Ew rêberî piştî şoreşekê hat damezrandin. Belê. Helbesta min destpêkê de ew ê diyarî ji bo şehîda be. Zaten Şehîd name. şehîd ew li pêşiya me ne di her karî û sûnda me ne. Ji ber vê yekê ez helbesta ewil diyarî şehîda dikim. Û malbatê wan dikim û ez bejna xwe li ber wan, li ber malbatê wan ez ditewînim û ez ana helbestê ji we re bixwînim. Belê. Şehîd namirin. Ey şehîdê welatê min, ey şehîd, can fîdayê miletê min, ey şehîd, serî rake ji gora xwe binere. Serî rake ji gora xwe binere, vaye milet bi doz û armanca te bawer e, bi yek deng, bi yek reng, ba dikin şehîd namirin, şehîd ji mirinê mestir in. Bi xwîna we xaka min şuştin. Bi xwîna we xaka min şuştin, hûn şehîdê namirin tu carî, navê we di dilê me de hiştin. Gelek nîron hatin û çûn. Gelek nîron hatin û çûn lê Kurdistan ma ey şehîd û ew ji wan mestir e. Hûn her dem û her wext û her gav hûn li pêş in û sûnda me ne. Heger ev qeder be em jê re hazir in. Heger ev qurban be em jê mestir in bi can. Bi xwîn, sozê em didin ji armanca we em venagerin. Vaye, vaye bi hezara me dayê şehîd. û serok û rêberin di vê riyê de ev xaka Rojavayê Kurdistan e. Wê ji çetar û hevalbendê wan bive goristan. Jina azad va dibêjî bi dengekî bilind, Mixabin ey dijmin. Bi vî derdê xwe tu dê bimrî nexasim. Me soz dayî her çar perça berê salkê nelazim, berê salkê nelazim, şehîd namirin, şehîd ji mirinê mestir in. Belê saet xweş deng û hestê te her hebe bavê mîdya em jî dibêjin şehîd namirin û em bejna xwe li ber wan ditewînin. Bi rastî helbesteke xweş bû, xemgîn bû û tê de moral bû. Bavê mîdya ev helbest Herî taybet çi bala te kişand tu se vê helbestê taybet li ser şehîda binivîse? Keko wek me anî ziman û ez dubare dikim eg ne şehîdê ba ne şehîda ba em tune bûn. Ne şehîda ba ev destkeftin giş çênedibûn. Û zaten şehîd hurmeta mezin e ji ber ku di her tiştî dibuhire ji bo me. Belê. Ji bo em li dû wî jiyan bikin. Rast. Ji ber vê yekê em deyndarê şehîdê xwe ne, em deyndarê malbatê wan in. Belê. Û sûnda me û soza me ji wan re ew ê herdem li pêş bin. Şehîd sûndek dorta du hîva nayê axaftin. Belê rast e. Bavê Mîdya ez bawer im telefonek bi me re ye. Em hîtfon deynin ji bo dengê telefon were me. Hîtfon bigir. Sema'a têx goyê xwe di bavê mîdya. Ew sema'a. Ev. Yekê ne? E, yekê. Ew ê ewlo? E, dên. Tamam. Em telefona xwe bigirin. Tamam. Elo merhaba. Elo êvar baş. Ser çava gelkî bi xêr. Çawa ne? Sax bi spas çawa ye? Bavê welat bi re ye. Ser çavê min gelkî bi xêr bavê welat tu çawa ye? Silavê min gelek li mêvanê te yî bavê mîdya. Ser çavê min. Saeta wî xweş bi ser vê helbesta delal û saeta wî xweş bi gelek bavê welat bi re ye. Ser çavê min. Hele birayê min ser çava. Gelkî spas, ez spasiya te dikim bavê welat, tu hunermendekî li ber dilê me delal î. Çavê min e. Û tu bi erkê xwe giştî radibi, silav û rêz ji te re. Saeta we xweş be. Ser çavê min gelkî bi xêr, gelkî bi xêr. Dikare deyne bavê mîdya. Bi rastî silavên taybet ji bo bavê welat. Em gelkî kêfxweş bûn bi telefona bavê welat. Belê bavê mîdya Taybet di warê hunerê de dikare ji me re hinekî behsa xwe û hunerê bike, têkiliyên te bi hunerê re çawa çêbûn? Temam. Destpêkê de wê çaxê yanî rewşa kurdî qedexe bû, nivîsandin qedexe bû di eyamê rejîmê de. Zaten tu karibê 15 saliya min di wê de Ez bi helbestê gelkî eserî im û min dixwest ez wê bidim pêşiya xwe û karek bû karê me yanî. Belê. Bi gelek tişta me nikarîbû hestê xwe, nerînê xwe biganda miletê xwe. Belê. Lê me di riya helbestê re zaten helbest hest e. Rast. Me digihand gelê xwe, me ser êşa welatê xwe, ser êşa civaka xwe û bû karek ji min re û min dest pê kir. Saeta te xweş be û em temenkî dirêj ter dixwazin Bavê Mîdya û hîna tu jî tu dewam bike. Bavê Mîdya tu wê demê di 15 saliya xwe de tu bi kê bandor bû bi helbestên kê yanî taybet çima helbest çima ne stran yan? Ne stran saz jêr lazim e. Çixwasî min wek dibê di ber xwe de ez neelimîm sazê. Fe saz û hilbest stran nêzîkî hev in, bi hev girêdayî ne. Lê min xwest hilbest ji ber ku hestekî wilo dayika me bi me re hestekî kurdayetî ji me re digot û em pê kêfxweş bûn û em pê serbilind in û Li vir radiya we dayika me ana ji derve ye, ez silavê xwe jê re dişînim. Silavên taybet jî bo Spasiya wê dikim ser wa hestê kurdî ku bi şîrê xwe rida me û em man li ser wê sozê. Belê bavê Mîdya. Taybet tu tenê kurdî dinivîsînî yan tu erebî jî dinivîsî? Ê ku destpêkê de min bi erebî nivîsand. Ji ber ku kurdî hebkî qedexe bû yanî tirsek hebû. Erebî min nivîsand. Du jimarê min bi erebî derketin. Piştî wê me kurdî em îja bi tîpê kurdiya soranî. Eywa. Lê zaten guhdarvan, temaşevan sed di sedî di bi kurdî digê wan. Digê wan belê bes. Me bi kurdiya soranî nivîsan wek îro li başûrê Kurdistanê bi kar tê. Belê. Lê sed di sedî di kurdî. Kurdî digê wan. Û em bi erkê xwe re bûn. Bavê Mîdya hîna te helbestê erebî jî ji me re hazir kirine tu ji me re ana yek di Walla her du manî ne. Turkê min tu jî. Te Turkê xwe dagirtiye tatî li cime vala bikim rast. Em ê jî ji te guhdar bikin. Em yeka erebî ji te guhdar bikin bavê Mîdya. Yek erebî. Ev helbest ez te dî bi erebî em bê Zimanê ê gundî yanî luga el-mehkiyê jê dibêjin. Ez gelkî boya muesir im û ez pir jê hez dikim. Ana zê bi wî zimanî ji we re yekê diyarî bikim. Em ji te guhdar bikin. Xiyabek tal Xiyabek tal wanî bi hewak hayim Yellî xtirte l-gurbe dar şe'elt bi gelbî nar dayim. فراقك هد حيلي ما اقدر على غيابك بعد صرت مثل المجنونة اصفق للرايح والجاي حبيبي روحي حياتي انت يلي حرمت البسمة على شفاي لبس الهباري كحل العين بغيابك هذا عشق والعشق بلوى وعذاب واني رضيت بالمكتوب لكن للصبر حدود يا أيوب ووعد الحر دين وها أنا وفيت بوعدي حرام علي تلمسني يد غيرك حبيبي لكن يا حسافة ما من رسايل حتى الهاتف ورنينا نسيت الديرة تسألني عنك الشوارع عيون الحبايب واني تغاضيت كل صبح وكل مساء ارفع العشرة واصيح بعالي الصوت يا رب يا مجيب الدعوات اشهد علي اني بصدق حبيت هذا ابن ادم واني حواء لكن ماكو جارة كل شي راح الشيب دب براسي والرمد بعيوني هذا وصيتي الك حبيبي ان ردت للدار تزور قبري صباح العيد وتحمل بيدك باقة ورد وتقعد عند راسي وتنادي بهمس ها أنا عدت يا فلانة حين تسمع بالقبر انه عظامي ترحب بشوفتك لكن ماكو چارة حبيبي انت على الموعد تأخرت. Xweş bû gelekî spas deng û hestê te her hebe bavê min bi rastî em dixwazin tu ji me re hinekî behsa naveroka vê helbestê bike. Ev helbest şêwazekî wê heye. Keçekî û xortekî ji hev hez kirin. Belê. Ew xort derket ji derva welat. Ev bûyer te rast hatiye. Belê. Soz dan hev ala esas ew ê ji derva welat yanî wek bê bişuxil û lê vegere. Belê. Lê mexabin ew xort her çû sozê xwe wilo kêm kirin yanî. Keçik ma li ser soza xwe ev nama wê dawîn. Jêr dişîne û ez vê çîrokê xweşik nas dikim. Ez gelkî esirîm pê û rabû min nivîsan û li cem min e. Heta ez sax bim ev helbest wê yekemîn be. Çîrokek xweş bû û helbestek pê re xweş bû. Bavê Mîdya ez ji te nas bikim. Di warê helbestê de taybet çima helbest hestê wê xemgîn tî? Dixwazin ji min re behs bikin. Wek me got destpêkê de helbest ji hestê. Hestê rast. Û em ana wek helbestvan yanî gava helbest neyê û hest ne pê re bijî her du hev dikemilînin. Her du hev dikemilîn rast. Ema doxta vala de tu bawer bi tu kaxetkê deyn cem bi belkî ez xetekê du da binivîsînim. Belê. Lê bûyer dewra xwe dilîze û em zaten ev cudabûnek di orta me û Xeyrî me de yê. Hestê me zêde ne. Bûyer çêdibe em xemgîn be em digirîn. Ji ber vê yekê helbest tim hestekî pir bilind e. Belê. Bavê Mîdya te herî zêde xwe di kîjan warî dîtiyê? Di warê evîniyê de, di warên dayikê de, di warê şoreşgerî de, di warê helbestê de herî zêde pênûsa te bi kîjan bilîntir e? Walla di hemû renga de bes evînî ew dorta du hîva de xeta sor. Eyo. Ez bi evîniyê gelkî muesir im. Teman evîniyek hurmet. Belê. Rêzgirtin. Belê. Evînek di riya evîna welat re bi hev girêdayî. Ez bi evînê gelkî muesir im. Gelekî spas bavê Mîdya bi rastî te hişmer got evînî tiştekî xweş e. Ez dixwazim hinekî te hişmer qala behsa eyamê rojên rejîmî û îşkenceya wan û zehmetiyê wan çûna bê veger bê înşallah. Bi rastî di warê evînî de te behs kir yanî wek hunermendê me yî hêja hezar rehmet li gorayî be Mihemed Şêxo bi rastî di warê evînî de pênûsa wî evînî bû evîniya wî li ser welat bû. Di wan dema de em dixwazin hinekî tişt me re behs bike di wan rojan de çawa bû we civatê xwe çawa digerand. Yani di wan dema de heval dihatin bi dizî li mala civat dihatin gerandin wek te got helbest û stran di wan hodê dirêj de dihatin gotin. Stranê xirfanî tê wek van civata tu lê hazir bûyî yan we haziriya civateke wilo kirî? Ê willa kiko taban wexta em vedigerin kevin û ya mê rejîmê yanî zaten miletê me giş ve zane di hemû alî de taybet ji bo rewşa kurdî zehmetî nî zehmetî bû. Rast. Yanî mînakek mumkin ji bo hilweskê Tu bihata girtin û tu derneketa. Ûlûyî. Belê. Û ji xwe navê Kurdistan tê de ba ew bela herî mezin bû li serê me re. Belê. Û me re jî li her cî nedigo yanî ji ber ku digaşt wan yanî. Belê. Li di civata de, di mala de. Belê. Di oda de û zaten di Newroza de. Belê. Me dengê xwe digihand hev, me helbestê xwe digotin, me digihandin miletê xwe û te anî ziman rehmetî. Ew dibistana evînê û hunerê girêdana wî evîn bi evîna welat re dibi xeta sor birayê delal. Rast. Yanî paqij serê 100%. Belê. Hinka digo Mihemed Şêxo Nisirînê lê di dawîn de vedigere ji temaşevana re ji guhdara re haye we jê hebe ev Kurdistan e ne keç. Rast. Rast. Bavê Mîdya bi rastî te got di wan rojan di wan berî şoreş dest pê bike we te bi haziriya xwe ji bo Newroza te derketibû ser dikê Newroza helbestê xwe. Em derdiketin 88 de ez bînim wek mînakekê û silavê me ji mamosta Mehmûd Osêr hene. Silavên taybet jî bûyî. Jê re ew hazir bû wê çaxê. Belê. Li Kepez bû. Belê. Cara ewil ez derketim ser dikê. Eywa. Helbest bi xwe bi navê Kepez bû. Eywa. Wê çaxê wilo û helbest germ bû jî û ez jî hestê min germ bûn. Germ bû. Lê xweş bû. Tu ne dile bikî. Wellahî wilo hebû lê me derbas kir. Te şkenand. Me şkenan ew. Wê çaxê wê çaxê xweş bû yan ana bavê Mîdya dikar ji me re hinekî. Ê wella bi kekê delal ekîd tî dibê bi erebî wilo bêtir dibê tiştê memnû mergûbê yanî. Wê çaxê her tişt tama wê hebû teban em hurmetê didin ana jî lê îro pîvan nemanê yanî tu ana kê digiri di her warî de dibê ez. Belê. Lê ez bawer im dibê hurmeta kesê mezin ew kesê ji kevn dikar kirin yanî ew Civak wa ye, siyaset wa ye, nivîsandin wa ye. Kok tune be zaten pêş dijî tune. Dibê hurmet hebe. Bavê Mîdya ez bawer im yanî di demsalên berê di di dîroka me yê Kurda de di nava helbestên di nava pirtûkên helbestvanê me yê kevnare de hezar rehmet li gora wan bi Cegerxwîn, Seydayê Tîrêj, Melayê Ehmedê Xanê, bi Feqê Teyran. Di wir di dîroka me di nava pirtûkên helbestvanan hate diyarkirin. Her kes anika ciwanên me Şoreşa Rojava derfeteke fireh dayî ber hunermendan û li ber hunera kurdî taybet ez bêjim. Ji bo fêrkirina ciwanan di warê helbestê de te ti carî kes fêr kiriye? Yan te tecrûbe kiribe tu hineka fêr bikî? Wellahî hurmeta min ji xorta re, ji ev kesê em dibê nifşê nû. Belê. Yanî em çi ji me bê zaten em texsîr nakin ji ber ku ew pêşeroja me ne yanî em her derin ê me mezin dibin ew ê cihê xwe bigirin. Belê. Ev qanûnek xwezayî yanî xortê ku li me biqesidin em jin bi xort bi em texsîr nakin û Em pişta wan digirin û em dihêlin tiştê ji wan lazim be em amade ne bê muqabil. Bê muqabil. Huner wilo yî bi rastî saeta we xweş be. Gelekî spas ji bo we. Ez vê yekê bêjim yanî bi rastî di warê hunerê de kîjan hunermend be yan helbestvan be silavê min ji bo wan hemiya alîkar in. Alîkar in bi hev re. Zehmetî, astengiya dernaxin di navbera hev de. Alîkariyek ji helbestvanekê lazim e ya ji hunermendekê lazim be alîkariya hev dikin bi saza be bi bi çi be. Saeta we xweş be bi rastî tiştekî xweş e. Em hinekî li ser helbestê biştexilin bavê min diya. Di warê helbestê de hîro ji xwe klasîk ew bi rengê herî tê naskirin bi helbestvanê me yê kevnare klasîk dinivîsîn. Ji xwe rengê nûjen jî heye û ji xwe rengekî cuda derketî di van demê de piştî şoreşê de helbestê helbesta nûjen û helbesta klasîk tevlî hev dikin. Em dikari dikari ji me hinekî behsa klasîk û nûjen û ev rengê cuda derketî. Spas. Taban em ê kevin û kurd bi taybet Guhê me li ser helbesta klasîk bû. Klasîk. Ew tamek wê heye. Yanî em wê gelkî muesir in. Lê wek jiyan em jî wek gelê din em têkelî hene me re diesir bi hev yanî dibê me re rê negire zaten bik mesela em bê klasîk tenê na ne wayî yanî. Helbesta nûjen jî naveroka wê heye, gotinê wê ne, dûzankirina wê ne. Yanî hemû reng, her miletek bi rengê xwe û me re bi mileta jî desir dibê me re jî xwe şûn dinexe yanî. Lê her tişt dibê di heqê wê bidê. Di heqê wê bidê. A klasîk zaten wek me got jimara ewil e. Em pê muesir in û. Anûjen îro ciyê xwe digire, hurmeta wê heye, naveroka wê heye, wek dibên dûzana wê heye. Belê. Bavê Mîdya em ê helbestekê ji te guhdar bikin û em ê vê mijarê me hîna em ê tê berfireh bişte. Tê çi helbestê guhdarî me bike? Helbestek kurdî, ez kurd im. Ez kurd im. Bijî. Ez kurd im, serbilind im, şervanê azadiyê. Ez im dengê Kawa û Mezlûm, ez im nîşana wekhevî û biratiyê, îro min deng daye cîhanê tev de. Belê. Ez im ê ku rakiriye ala azadiyê, ez kurd im, serbilind im. Kelemê li nav çavê dijmin û neyar im ez, li Rojhilata Navîn ê ku şikand. Hêza tîrorê û komê çetaye ez, dem dema bîstaye dibê wek hevî. Dem dema bîstaye dibê wek hevî, doza me her li pêş e êdî nema bi şûn de dikevî, Kurdistan yek perçe ye. Rojava bûka welatê me ye, ez kurd im serbilind im, şêr şêr e çi jin çi mêr e. Şêr şêr e, çi jin çi mêr e, keça kurd îro bûye sembola berxwedanê, li dinyayê tev de deng vedaye, nîşana azadiyê taca zêr e, serkeftin e, serkeftin e, ez kurd im, serbilind im. Bijî. Spas gelekî spas ji bo vê helbestê. Saet xweş be. Bavê Mîdya em nas bikin ev helbest te bi çi rengî nivîsandî di warê klasîk yan nûjen? Ev helbest tu karibê her du her du bêtir yanî du girêdan bi her duya me nivîsandiye lê wek miştergo wek me anî ziman jî naveroka wê girêdana wê gotin evana hayê me jê heye û dibê hayê me re jê hebe yanî me re jê dernekeve lê girêdana helbestê û ew dibê hayê helbestvan jê hebe. Ji bo me re nekeve şaş diye. Belê. Bavê Mîdya ji xwe helbestvan hunermend gelek helbestên helbestvanan bi awaz dikin, dikin stran û vîdeoklîp û ew stran pêş dikeve. Wekî helbestên te bi klasîkbûna wê te dayî hunermendan awaz kirine bûye stran? Mamoste Ronîcan Hiso Ji xwe silavê min jêr hene gil me gudarî bike. Kesayetekî xwanê yê, hunermendekî bi nav û deng ê. Têkeliyê min ê şexsî gelkî pêr hebûn, em nêzîkî hev bûn. Helbesta bi navê Mixabin yanî mumerrîda. Mumerrîda. Min nav bilkî wilo ji bîra kir ew min da wî. Belê. Belê. Û stira jî. Belê. Awaz kir û stira. Xweş e gelekî xweş e. Bi rastî pênûsa klasîk unim ana jî got gelekî bi nav û dengê gelekî. Mamoste Bavê Mîdya em dixwazin hinekî din behsa klasîk bikin. Di warê klasîk de qafiye ne, girêdana wê bi qeyd û zincîr e. Dikar ji me re hinekî behsa ve bike çawa û çilo? Wek me anî ziman mamo birayê hêja, helbesta klasîk Belê. Em kurdî dibên movik. Movik. Movikê wê hene. Heyî çar, heyî şeş. Heyî şeş, belê. Vana dibê tu lê guhdar bî yanî xweşik çênabe tu jê derkevî. Ji ber vê yekê îro nifşê nû gelek helbestvanê mezin jî yanî berê xwe dan nûjenkirinê ji bo ji wê qeydê derkevin. Yanî a klasîk mimkun tu rokê bimînî ji bo movikekê. Tu lê bigeri û bi te neyê yanî ji ber vê hebkî zehmetiya wê heye. Yanî klasîk giran e, ne wa bi rehetî ye. Belê. Zaten a nûjen piçkî rehetiyê dide. Rehetî azad e tê di binivîs. Û ew jî wek me anî ziman gotina wê, naveroka wê, girêdana wê ew jî rengê wê heye. Belê Yanî ne hema ne hema çi serbixweyî û tê wilo binivîsî na ne wa ye. Ev. Saet xweş be. Bavê Mîdya di çê nivîsandina helbestê de em dixwazin tu ji me re hinekî behsa wê bikî. Dibêjin helbestvan pênûsa wî û lênûsa wî tim di bêrîka wî de yî. Tiştek wer bîra wî eynê demê di binivîsîne û ema cara dema binivîsîne wê helbesta xwe di ciyekî aram de yî bêdeng û ew tenê bi xwe ji xwe xeyalê xwe vedigerînê çawa hestê wê bûyerê. Hinek helbestvan hene xeyalê xwe helbestekê dinivîsînin wek min ji te fêm kir tu ji bûyera helbesta xwe derdixîne. Di wê aramiya de de tu çawa helbestê dinivî û çiqasî demê bi ter dixwe di warê helbestê di nivîsandina wê de? Spas. Nivîstok hevala helbestvan. Tamam. Yanî nivîstok ne bi helbestvan ne bi mere re bi wilo mere tişkî xwe wenda dike. Ji ber ku ji nişka ve helbest hat û nivîstok tune bi ew ê zehmetîk pir mezin e. Ev yek a du da wek min ji te re anî ziman jî helbest bûyer heye, rewş heye, hestê mere li hemberî Tiştî xemgîn bin, tiştkî kêfê bin yanî li ber her rewşê zaten gog hat dibê nivîstorka te bi te re bû û tu binivîsînî. Di wextek bûyerek welatparêzî bi em di nefsa rûyê de dinivîsînin helbestê. Helbestî evînî bin mimkin rokê di da wilo bimîne me re li ser. Lê helbest çênabe di sêriya tu li bende. Eywa. Yanî ji ber ku wê wilo zehmet bi ser te ama germbûna wê doxta wê dê. Dema wê dê. Belê bavê Mîdya ez di milekî de tevlî te dibim û di milekî di jî ez dixwazim tişkî bêjim. Di bûyerê de te got germa germa pênûs Xwe zîrek bik û gotinê xwe binivîsînê wê xweş be. Ema di cîna de gotin yanî ew gotin li ser wê gotinê nayê dagirtin. Yanî bi sala mayî helbestvan helbestê xwe dinivîsîn. Gotina Seydayê Cegerxwîn dibêje helbesta di rokê de çawa be yan helbesta di salekê de wê çawa be. Yanî em bêjin ez Dixwazim çawa bêjim, helbesta salî ne wek helbesta rojê be. Di wan demê de zehmetiyê di wê helbestê di nivîsandina wê de kişand, herbet wê xweştir biş a rojê. Di vir de min dixwest ez vê yekê ji te re bêjim. Yanî dema tu germa germa jî dinivîsînî di bo ew bûyera qediyayî, Ew hestê hatî bala te ketî dilê te de, gotinê te li ser zimanê te ne, hêdî tu bike nivîs û deyne nav erşîfa xwe. Ema dema tu helbestekê di dem ji mêr wilo ema aramî wilo hêdî hêdî tê difikire tu ji xwe re helbesteke tişt ser tiştekî çêkim. Mîsal em bêjin li ser her çar perçê Kurdistanî ez ê hêdî hêdî ji xwe re tê dibişuxulim. Di wir de yanî demek yanî wê bigihîjî dema meha û sala. Tabî ji ber ku me anî ziman yanî îro em ê bên ta Cigerxwîn kî me ez danî. Kî me ez. Belê. Ev bû dîrok. Rast. Ev ya dirokê nayê nivîsandin. Nayê nivîsandin belê. Temam. Em hurmetek mezin ji mamosta re ji xwe û dibistana helwestê mamosta Cigerxwîn. Tişt cudabûn heye. Yanî xuda tu li ser her çar perçeyê Kurdistanê te anî ziman. Ev wê wextê bixwe. Wextê bixwe ji ber ku dîrok heye, nav ne hene, cînî kevnar hene. Ev wextê dixwe. Ema bûyer wek em bînin ziman meseln nozdeh tîrmehê şoreş. Zaten em nifsa rûyê de tînin germ e yanî nas kir. Helebçe çêbû. Çi nabe tu li bendê bi demê. Rast. Tê xwestin ku mere tişkî bigihîn miletê xwe. Tê xwestin ku tu êşa wî zû bêjî. Belê. Cudabûn heyî. Belê. Tişt bû dûrokî rengê xwe distîne wext jê lazim e ji bo mere ji hev derxîyanê. Belê. Gelek spas bavê Mîdya. Li ser em dixwazin ji te nas bikin hejmara helbestên te çend helbest ta îro te nivîs kiriye? Ê wila jimar te dî wek dibên sed di sedî di min nejimartî. Lê sê pirtûk hene. Te sê pirtûk derxistin. Du bi zimanê erebî ne. Eywa. Û yek bi kurdî ye. A kurdî navê wê Êşa Evînê ye. Êşa Evînê gelekî xweş. A erebî ewil Hubukî Terîq Hurriyetî yanî Evîna te rêka azadiya min e. Azadiya min e belê. Di 2001 de ew hat çapkirin taban Libnanê. Libnanê ji ber ku qedexe bû. Qedexe bû li vê de belê. Û a Êşa Evînê ew jî hat çapkirin. Ez silavê xwe dişînim ji mamosta Ciwanê Evdar. Belê. Silav kinî pir germ e jêr dişînim mamostê me taybet jî bo wî. Alîkerek wî taybet mir hebû vê pirtûkê de. Sê pirtûkê mane hene û jimarek pirtûkekê jî hazir in. Ema kengî em dest pê bikin wext nexwene. Ne diyar e. Di demek nêz de em hêvî dikin tu wê jî çap bike em lê jî guhdar bikin em wê jî. Spas, ez gelkî spasiya te dikim û Spas xweş be. vê sozê bi te re bi cî bînim. Înşallah. Bavê Mîdya em helbestekê ji te guhdar bikin. Tê çi guhdarî me bike? Temam te pirsa evînê ji min kir. Em ê zaten evînê piçkî wilo hestnî nerm. Temam em ji te guhdar bikin. Bi erebî ev helbest. Wehdekî. Wehdekî. Wehdekî entî hebîbetî la ehede sîwakî wela ehede qeblukî. اهتز القلب لها بهذه المشاعر وحدك أميرة العشق دون نساء العالم أجمع تسرين في دمي كالسيروم رويدا رويدا وأبقى أسير عشقك مقيد اليدين مكتوب على الجبين من المهد إلى اللحد أعرف بأن العالم يتغير. وأعرف أن الفصول تتبدل والأمكنة إلا أنت وحدك تبقين كما الشمس كما الأحجار الكريمة كما القمر في كل يوم يكتمل ويزداد جمالا وتألقا سأهتف باسمك كل يوم صباحا ومساء أنا المدلول لعينيك أفتي كما سيامند الجريح كما درويش عبدي قدر مكتوب لا خيار وحدك أنت عروسة الرافدين نذرت لها الروح قربانا والعمر وناسا أميرة واشوكاني وبس وحدك حبيبتي. Bijî. Gelekî spas. Deng û hestê te her hebe bavê Mîdya. Spas xweş wek me anî ziman jî ji ber ku helbest bi erebî ye ez dixwazim wilo bi kurtayî li ser bi kurdî te dî yanî evînî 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 dawîn di bû xetê sor. Rast e. Hayê we jê hebe. Xeta sor. E yanî wexta em dibên keça Erûset Rafîdên xwanê yê Kurdistan ji ber ku Dicle û Furat ev her du çem in û xanima Waşûkanî gotin jêr nabe yanî bellî yî wek dibê. Rast e. Girêdana bi ev bi rengê welat re dibe hurmet. Belê. Gelekî spas ji bo vê helbestê Bavê Mîdya. Ev helbest dikariş merbêj di kîjan demê de di kîjan salê de te nivîsand? Ev helbest berî dikaribe pênc sal çêbû. Pênc sal. Wilo têkeliyê me hebûn bi hevalek jin re hurmet jê re yanî têkelînî hevaltî hevaltî welatparêzî. Belê. Keçek wilo bi hemî rengê xwe cuda bû. Belê. Silavê me jî ji bo wê. Ez jê re helbestekê deynim. Belê. Lê wek min got girêdan bi evîna welat. Belê. Gelekî xweş bû. Spas ji bo vê helbesta te bi rastî hêja bû. Gotinê wê ez bêjim gotinê wê gelekî qelew bûn. Gotinê wê xweş bûn, zîrek bû bi hev re girêdayî bûn. Bavê Mîdya bi rastî her diçe dema me kêm dibe. Tu bixwazî di dawî de tiştekî bêjî ji guhdara re, ji helbestvana re, ji hunermenda re dest bi hunera nih kirine. Ji van ciwanên nû re, ji gelê Kurd re nameya te ji bo wan çi ye? Nama min ji ciwana re, ji siyasetmedarê Kurd bi taybet. Belê. Ez banga xwe dişînim û ez bi keserekê, bi xemgîniyekê em ana di vê wextê de û demê pêş de em di rewşek cûda di Rojava de derbas dibin. Belê. Ez bi hêvî me, ez recayê ji we dikim. Nêzîkbûnek kurdî kurdî. Hek di asta pir nizm de bijî hûn karibin bigihînin hev baş e. Rewşek cuda ye û pêşeroja miletê me ye. Ne a kesayetî ye, ne a filan şexsî, filan şexsî. Em bi hêvî ne em karibin wilo komcivînek kurda bi xwe bi xwe çêbikin baş e. Ciwanê me xwedî li karê xwe derkevin, xwedî li zimanê xwe derkevin, xwedî li xwendina xwe derkevin û her dem welatê xwe ji bîra nekin. Ji ber ku welat taca zêrîn e, welat jiyan e. Belê rast. Nameya te spas ji bo vê nameya te. Em spas dikin hîro li stîdya Dirbêsiyê FM bi gotinê xwe yê qelew û bi helbestê xwe yê hêja saeta te xweş bi gelekî spas ji bo te. Bi rastî gelekî xweş bû ez kêfxweş im bi hevdîtina te û bi şevbihêrkê bi te re. Ez ê xatirê xwe bixwazim bavê mîdya ji ji gelê guhdara re û em ê bi helbestek te bernama xwe bi dawî bikin. Spas ji ber ku em li Rojava ne. Belê. Ez ê helbesta Rojava ji te re. Temam em xatirê xwe bixwazin. Belê guhdar û şopînerên Dirbêsiyê fêm ji xwe li vir em digên dawiya xeleka xwe bernama huner. Mêvanê me hîro bi rastî em bi hêvî ne ku xeleka me gorî dilê we be bi van helbestên rengîn li hêviya me bin roja îniyê heftiya bê bi hunermendekî nû yan helbestvanekî nû. Stranên nû, helbestên nû bi xatirê we. Rojava. Çend sal em man li hêviya te çend meh. Û çend roj derbas bûn emir buhurî ji bo te Rojava. Çend girtiyê azadiyê man li hêviya te. Çend pakrewan xwe kirin gorî ji bo te bûka welatê min xewna me bû. Hêviya bav û kalê me bû ji dergûşê ta gorê. Em man li ser soza xwe û me dev ji te berneda. Ta şoreş hat û pê re azadî rojek nû. Mizgînek nû bû, Newrozek nû bû li Rojavayê Kurdistan. Bi destê şervanên azadiyê hate nivîsandin berxwedana serdemê. Bera xweş dizanibe dijmin û hemî komê çeteyî xwînvexar ne em bûn û em nabin tu carî ta şoreş bi dawî bê û pê re azadî em in neviyê Kawa û Mezlûm in. Berxwedan jiyane her dem, dem dema bîstaye dibê wek hevî. Ala ku bi xwîna keç û xorta rabûye jor ez bawer bim nema dikevî. Lê hebûna me yekîtiya me ye, armanca me azadiya gel û welatê me ye.